Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Îro mijara me felsefe ye. Belê belê min ha jiyê heye hûn ê bêjin ji ev ji ku derket. Ev ji ciyekî derneket. Felsefe ji xwe jiyana me de heye. Dema hûn qala jiyanê dikin û mêva girêdayî felsefekê jî dikin. Erê rast e, her tişta ku em dibêjin felsefe nîne, jê lê belê her tişta heyî û her fikra ku em parve dikin felsefeke wê heye. Jiyan ew çendî felsefê re di nava hev de ye. Jixwe felsefe hewldana şirovekirina jiyanê bi xwe ye, bi giştî jiyanê. Loma ye ku di nava jiyana me de tim serwer e em bivînin jî em nebînin jî, em nav lê bikin jî nekin jî felsefe ciyekî wisa navendî digire jiyana me de. Niha em ê qalê bikin bê ka felsefe ji me re çi dibêje. Yan jî Felsefe ji bo me tê çi wateyê? Bêguman em ê qalê nekin felsefe çi ye lê wexta ku em qala vê bikin jî em ê felsefekê bikin kêm zêde. Niha felsefe bi tenê serê xwe çawa kar dike? Bêguman ji zanîstê din azade nîne, tu car azade nîne felsefe. Felsefe Bêyî ku serî li hêzê mistîk bide şirovekirina jiyanê ye, şirovekirina giştî hebûn û jiyanê ye. Dema vê jî dike, li ser esasê pirsa çima na lê belê pirsa çawa kar dike. Ji ber ku pirsa çawa bersîva wê vebirî û kurt e yan jî darazê yeqîn yan jî vebirîn e. Lê ya çawayê ne wisan e. Çawa şansê dorhêlî lê fikirandinê û şiroveyê cihêreng dide we. Dema hûn divên çawa her yek we dikare bêje wiha. Yan jî her yek we têra têgihîştin, fehm û feraseta xwe rewşa heyî şirove bike. Eva jî felsefeyek e. Karê mayîn yê çi mayê dimîne zanîstê xwezayî re û zanîstê her wisa zanîstê mayîn jî zanîstê beşerî yan jî civakî vî karî re mijûl dibin ji xwe têra xwe daraz û sepandina jî pêş dixin. Darazê wana vebirîne yan jî sepandinê wana vebirîne lê belê yê felsefê wisa nîne. Yê felsefê bi piranî bi şanepirsa ve diqedin ku ev jî him hêza şirovê dide me him jî mereqa me ye li hember hebûn û bûyînê yan jî hember jiyanê, hember me xwe zindî dihêle. Zanîstê dinê çawa kar dikin? Zanîstê xwezayî hene wekî tê zanîn, kîmya, biyolojî, fîzîk, matematîk û hew. Û yek jî zanîstê beşerî yanê civakî hene, civaknasî yanê sosyolojî, aborî, dîrok û siyaset û hew. Evana her yek ser qadeke jiyanê kar dike. Ê zanîstê xwezayî ji xwe lê digerin yan jî lê dikolin bê ka em gerdûna heyî çi ye û çawa kar dike. Yê mayîn jî lê dikolin bê ka civak çawa çêbiye, zagonê wê çi ne, Paşxana hebûna civakê de çi heye, fikriyata wê çi heye, çi biye, çi qewimiye, îro çi dibe wê siwê çi bibe û pêşbîniya pêş dixin. Ya felsefê wisa nîne. Felsefe nava van hemû zanîstan de cî digire lê yek ji wan nîne. Wana hemû di hundirî ne lê belê mîna wan kar nake. Wekî me got, felsefe hinekî diha berfireyî dorhêlî li jiyanê difikire û derfetê şirovê dide meriva. Dema kar dike jî ji vana hemiya, ji van hemû zanîsta alîkariyê digire dayîn standinê wê hene. Gotina ji hevdu digirin, hêza şiroveyê li hevdu digirin û hebûna hev yan jî daneyê ku wan zanîstê din derketine ji xwe re dixe bingeh. Yan jî ewana ji felsefê sûd werdigirin û ewa ji hêza felsefê ye şirovekirinê mijarê xwe re dikine esas yan jî ser wî esasî mijarê girtine dest pê şirove dikin. Têkiliyekî wan ê ahayî tevlî hevî heye. Meriv kurtayî dikare çawa bêje felsefe dema qala felsefê tê kirin divê meriv vêya bîra neke ku felsefe tiştekî giştîgir e. Yanî hêza şirovaya giştîgir yan jî rêbaza şirovaya giştîgir ji bo hemû gerdûn, hebûn, mirovayî û tiştê yan jî tiştê şênber zêdetir tiştê rastber e ku bi desta nayêne girtin û çava jî nayêne dîtin rewşê heyî yanî. Niha meriv dikare wiha bêje, camêrek ji bo jiyanê hawa dibêje, divê heke hûn ji min nepirsin ez zanim jiyan çi ye, lê dema hûn bipirsin ez nizanim çi ye. A dema mijar bû jiyan bû mijara gotinê rewş ev e û felsefe jî ji ber ku şiroveya vê jiyanê ye tê hemen watê. Niha yek we re bêje felsefe kêrî çi tê? Hûn bifikirin tiştek nayê aqilê we hûn jê re bêjin. Lê bê felsefe jî nabe. Tenê dikarin vê bêjin. Jiyan bê felsefe nabe. Felsefeyeke jiyanê heye. Divê ev hebe. Niha li vir hinekî da şênbertir ke mijarê. Me gotû ew mijarê din ê mînakekê bidim. Zanîstê xwezayî ji nakokiyan nefret dikin. Jê hez nakin. Nakokiyekê bivînin her kes beşa xwe de em bêjin kîmya, biyolojîk, matematîk, fîzîk nizam çi her kes beşa xwe de dema valayîk teoriya wan de bimîne ew teorî nabe teorî. Heta wê ya ser nexin daneyê zanistî ve wê ya piştrast nekin dev jê bernadin. Ji ber wê ye ku ya wana vebirîne. Darazê wan vebirîne. Lê ya felsefê ne esan e. Felsefe jî tam dijî vê ya ji nakokiyan hez dike. Bela xwe nakokiya dide. Ya jî em bêjin nakokî tê lê ser milê felsefê dimînin. Mînakekê bêjin gotineke zanîstî heye. Jê re entropî dibêjin. Entropî fîzîkê ve têkildar e ji ber ku esasê xwe de hebûna gerdînê ve têkildar e beşa fîzîkê ye. Wata wê jî ew e ku qala pergala bêpergaliyê dike. Yan jî em vê gotinê hildin serî çewt vegerînin, qala bêpergaliya pergala xwezayê dike. Yanê wê rewşê bi nav dike. Ew beş vêya wisa bi nav dike. Felsefe vêya ji wê zanistê deyn digire. Û lê dikole çima pergal û çima bêpergalî. Bersîv dîsa li jiyanê tê, jiyan. Ji ber ku jiyan him pergaleke giştî ye him jî nav de bêpergaliyek heye. Bûyîn heye, mirin heye, ketin heye, rabûn heye, zindîbûn heye, pûçbûn heye. Tiştê gelek gelek nakokî dijî hevdu hene. Jiyan ev e ji xwe. Jiyana ku em xalê dikin çi bi giştî gerdûn û çi forma wî ye herî pêşketî meriv. Kîjan dibe mijara gotinê bira bibe jiyan koma dijberiya tîne bîra me yan jî ji koma dijberiya pêk tê. Komeke gelekî berfireh bifikirin. Dijberî nîve ji xwe nakokî nîve jiyan jî nabe. Felsefe vê re mijûl dibe. Eva çawa dibe dibêje, çawa. Ne çima dibe. Gava bêje çima dibe, bersîva çimayê kurt e. Vebiriye, tu bêjî çima dibe, bêje aha vî awayî dibe diqede. Ewta got çawa dibe, felsefe serî pê re dişîne çawa dibe. Em vê bînin û beşa civaknasiyê ve girêdayî mijareke di ve girê bidin dîsa vê nakokiya vî rengî. Dîsa gotineke dubendî heye di civaknasiyê de tê bikaranîn belkî piçekî derûniyê ve derûniya mirov ve vij girêdayî ye lê esasê xwe de li sosyolojiyê de derbas dibe. Ambivalent gotineke fransî ye ambivalent bo rewşekê tê bikaranîn. Rewşeke meriva yan jî helwesteke meriva ye dualî yan jî dijî hevdu. Ambivalent tê wê wateyê ku merivek tiştekî him jê hez dike him jî jê nefret dike. Yanî ew ambîvalent qala vê dubendiya hest yan jî helwesta meriva dike. Ev jî qala ruhê jiyanê xwe dike. Ji xwe jiyan ev e. Em meriv jî ev in. Felsefe vir de dikeve dewrê û me re çi dibêje? Dibêje meriv tenê ji hestekî resen yan jî yekalî pêk nayêne. Hestê meriva cur be cur in û hestê meriva vedigerine helwestê meriva jî heman in. Helwestê meriva jî wisa in. Em gele tişta him hez dikin him jî jê nefret dikin. Mînak, em germê hez dikin, em ji germê hez dikin, dixwazin germ hebe, germ me hine tişta diparêze tê kinca û sotemeniyê nizam çi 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 wê hêza alîkariya me dike. Lê wexta zêde zorê jî li me dike em jê nefret dikin. Em dîsa hemen demê de ji sermayê hez dikin ji ber ku hênik e, em xwîdanê me nabe, em nawestin, germ bandorê me nake. Vê carê jî hin kulfetê wê ye dinê hene, hin tiştê dinê xwe re tîne, divê em kinca xwe bikin, xwe biparêzin, xwe germ bigirin, sotemeniyê bikirin, nizam çi bikin, çi bikin, çi bikin, em ji wî aliyê wê ji wî nefret dikin. Ev û hest helwestê me tu kîjan mijara jiyanê de digirî bigire, tiyê tim dualî bin. Yê tim tim dualî bin. Em ji merivekî hez dikin heya ku ew ji me hez bike. Em ji wî aliyê merivî hez dikin ku dişibe me, gava neşibiye me em jê nefret dikin. Em merivekî hez dikin dîsa navê de qalê dikin xwezil ev aliyê wî ev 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 jî nebiyano. Ji wana jî nefret dikin. Heta em carna vê dibêjin em divên em ji vî em ji te nefret dikin, ji vî aliyê te nefret dikin, vî aliyê te jî hez dikin. Rewşekî me wî awayî heye. Çima wisa ye? Bi jiyanê ve girêdayî ye. Em beşekî vê jiyanê, em formekî herî serketî yê jiyanê vê jî dîsa em peçekî jiyanê ne. Ev jî weke nakokiyek derdikeve pêşiya me. Em xwe perçekî vê jiyana heyî ne û em xwe weke serwerê wê jî divînin. Lê em bîra dikin ku serveriya jiyanê ne destê me de ye. Ji ber ku em hene, em dijîn û em ê bimirin jî. Lê jiyanê her bidome. Yê formê xwe biguherîne jî bidome belkî. Awayekî din jî bidome. Niha ev nakokiya me ye. Dîsa felsefe vê li de alîkariya me dike lê bifikirin jiyanê de bê ka çiqas tişt hene divin lê belê em naxwazin bibin. Yan jî em çiqa tişta dixwazin ku bibin nabin lê em çiqa tişt hene ku em dixwazin nevin ew dibin. Ew nakokiya min qasek berê qalê dikir ev e. Jiyan tu car û tu car ji wan tiştan pêk nayê ku kêfa me pê re tê. Eva wekî pêşmercekî sereke yan jî pêşmercekî yekemîn e ku divê em bizanibin yan jî xwe qanî bikin ku jiyan bi qasî çêyiya xerabiya jî bi xwe re tîne. Yan jî em bizanibin jiyan bi qasî spîtayê reşayê ji xwe re tîne. Ji xwe eger ev parê jiyanê ye temamkar in, ev ne hevdu temam dikin. Lê bifikirin eke spî nebiya yan jî reş nebiya me yê spî çawa bi nav bikira? Yan jî me yê çima nav bikira? Yan jî xerabî nebiya me yê qencî çi awayî bi nav bikira? Yan jî em ê ça tê bigihîştana ewa ku dibe qencî ye. Bêyî xerabiyê qencî nabe. Evana parê jiyanê hevdu temamkar in. Yanê her aliyê jiyanê ne hevdu temam dikin. Lê em yekê vana naxwazin û ya din dixwazin. Em zanin jî nabe. Nakokiya me ji vir de ye ji xwe. Ya ku me dixetimîne jî ev der e. Em hay pê hev in jî hay jê nebin jî ev ê hev in. A ya qebûlkirin çi me re tîne serê serî de qebûlkirina vê rastiyê vê rewşê yan jî ev rastiye heman demê de çi tîne hêsatiyeke jêfehmkirinê de hêsayê dide me yan jî xwe li hember ragirtina wê de alîkariya me dike. Em ê bêtir xwe li hember rabigirin. Yanî em pêş de xwe qanî bikin ku dema em dijîn em ê biêşin. Dema me xwe qanî kir, em tê gihîştin, fehm û feraseta me vê hêlê de têra xwe kamil bû. Em ê em biêşin jî em ê negirîn. Em ê bizanibin ku ev êş jî perçekî wê jiyanî ye. Çawa tiştekî xwezayî ye ku em zanin hayê me jê heye em ê bimirin, ev jî rastiyeke wê ye. Û em zanin riyeke din nîne em ê bimirin lê em riya nemirinê digerin. Hayê me jî jê heye. Ev vir de tevgerekê haye helwestekê haye xwe xapandinê pêştir tiştek nîne yan jî xwe zêdeparî êşandinê pêştir tiştek nîne. Tu zanî jiyan li gor dilê te nabe. Divê tu li gor jiyanê bibî ji ber ku tu parekê wî jiyanek parek te nîne. Tu perçekî jiyanê yî. Divê tu bi wê re tevbigerî, wê re hevrobor tevbigerî. Li gor şert û mercê wê tevbigerî. Bêguman cî hene tu şert û merca bo jiyana xwe diguncînî. Rast e, belê ev jî rastiyek e. Divê tu xwe pê ve bernedî heta dawî pê re bernedî ji ber ku jiyana xwezayî wî awayî ye tu xwe pê ve bernedî wisa najî. Tu jiyana xwe pergal dikî, tu pîvana diyar dikî, Tu rêbazê wê bo xwe diyar dikî yan jî gor wê tev digerî, tu şert û merca bo xwe diguncînî. Eva rastiyê jiyanê ne. Lê bes ev te naxe serwerê jiyanê yan jî jiyanê dîsa naxe bin kontrola te. Jiyanê dîsa her ka xwe de bimeşe. Tu çê çawa sûd werdigirî? Tiştekî din jî heye mînak dema em van re mijûl dibin yan jî em hember van şer dikin em tiştna direvînin. Em çi direvînin? Em ewqas zêde xwe tiştê nepêkan ve berdidin yan jî wan re mijûl dibin yan jî li pey wan dikevin, derfet û fersetê navînin qîma xwe yê destê xwe de bînin û bi wêya bextewar bibin yan jî bi wan bextewar bibin. Em vêya direvînin, jiyan dest me diçe wisa direve. Meriva bişopînin hûn ê bivînin. Heya êvarê. Ji siwê heya êvarê pey hin tiştê ne pêkan in. Yan jî tiştê hêza wan têrê nake. Yan jî tiştê zêdeparî ne hebin jî kêrî wan nayê. Kêrî tiştekî wan nayê lê pey in. Lê pey in. Ji ber ku ya heyîn ne razî ne pey hin tiştê din in. Dema tu ya heyîn ne razî bî tê bidî pey hin tiştê din. Hindê tiştê der dernexî tê ya dest nexî ja tê ya dijî ya heyî ji dest birevînî qe nebe tê nebînî. Tê heyî nebînî û bi wê qîma xwe neyînî bi wê bextewar nebî. Lê divê em bîra nekin em ne ya ku em li pey in em ya heyî diger dijîn. Em bi ya heyî dijîn, em gor derfetê xwe dijîn. Ya ku derfetê jiyanê dide me dihêle em bisitirin, dihêle em bidin, bistînin, kar bikin, bifikirin ya heyî ye. Dema me dev ji vê berda da pey yên din, wî çaxê em ê ya destê xwe de der bidin yan jî nebînin, ew ê kêrî tu karê me neyê. Ji bo ku em bikaribin bikaribin bargiraniya jiyanê re serederiyê bikin, divê em derberê jiyanê de xwedî agahî bin. Çawa em xwedî agahî bin ku jiyan ew tiştê me qalê kirin ji wana pêk tê. Jiyan tevgereke bê dawî ye. Em di nava wê de nin. Em di nava domana demê de dibin, diqebilin, kamil dibin û tê digihîjin jê fehm dikin lê mixabin em hin tişta dereng fehm dikin. Dema tu dereng fehm dikî tu tişta direvînî. Mînak em hin caran ji ber tevgera xwe ne zêde yan jî ji ber hewldanê xwe ne pey tiştên ne pêkan firsetê dijî direvînin, firsetê werin ser me jî direvînin. A em dîsa vira li felsefê vegerin, felsefe Hêza şirovekirina van rewşê me qalê kirin dide me ku pêşiya me vedike, alîkariya me dike. Em tiştekî çiqasî jê fehm bikin em ê weqasî jê hez bikin. Yan jî em ê weqasî bikaribin jê re çareserî bikin û riya vê jî tenê felsefe ye. Divê em bizanibin em bizanibin her tiştek felsefeyeke wî heve heye û em bi wê felsefê dikarin jiyana xwe hêsatir bikin. Yan jî dikarin wê jiyana xwe hê karîgertir bikin, hê awayekî bextewar bijîn. Eva riya vê dide me. Ji xwe wexta qala felsefê tê kirinê, gelek kes vêya weke kesê. Û dema vala dîtine ku karekî wan din nebûye bi vî fikra felsefê re mijûl bûne yan jî her tiştekî re şirovek dîtine. Rastiya xwe de wisa nekirine, wisa nîne. Ji ber ku jiyan xwe wisa ye wan kesa wisa kiriye. Niha herî dawî em vê vê bêjin camêrek ji bo jiyanê dibêje jiyan hema edetî nasa helwesteke bê gotin e. Helbesta bê gotin. Ê de em zanin helbest bê gotin nabe. Yanî şîîr bê gotin nabe. Bi gotinê pêk tê. Lê belê dema mijar bû jiyan dibe. Felsefe destûrê deme ku em bêjin dibe. Jiyan bişopînin wê bibînin jiyan helbestek e. Çawa re wêne helbestê dibêjin jiyan ji wêneke hûn lê biner hûn ê bibînî tê de nav de helbesteke ye. Ev ê helwestê ev ê helwesta giştî hin kes dinivîsin, hin kes dixwînin, hin kes dijîn û hin kes jî tenê temaşe dikin. Li we dimîne, êdî bi we dimîne hûn ê ji van kesa bibin kîjan. Yanî hûn jî yan jî hûn ê kîjan qorê de cî bigirin. Qorak dinivîse, qorak dixwîne, qorak dijî yan jî qorak temaşe dike. Êdî eva maye hêviya we. Ya ku vêya diyar jî dike hêza têgihîştina we ye. Hûn çiqasî tê bigihîjin hûn ê cîkî herî bandorker de yan jî cîkî herî kêrhatî de rista xwe bilîzin û bibin parekî jiyanê yê diyarker. Dem baş.